دانوستاندنên çara Seriyê li Sûriyê babeta herî germ e di dosyeya Sûriyê de. Gogelek aliyên navdewletî û herêmî heriyek ji wan bi ser xwe de dikişîne. Li gorî berjewendiyên xwe hewl dide çara were encam dan. û ji ber destwerdanên hatine kirin û piştevaniya her aliyekî ji rejima Esed yan jî opozisyona Sûriyê re û rikberî û ciwaziya berjewendiyên welatên zîlhêz li Sûriyê, careya Pirsgirêka Sûriyê her dirêj be û qelenê herî mezin miletê Sûriyê bi Kurd û Erebên xwe ve para herî mezin ji vî qelenî didin. Derbarê çareya Pirsgirêka Sûriyê doh herdû serokên Rûsya û Fransayê li hev civiyan. Di kongreyekî rojnamevaniyê hevbeş de digel serokê Fransayê Emmanuel Macronên, serokê Rûsyê Vladimir Putin tekez kir ku divê Komîteya Destûrî ya Sûriyê were sazkirin û dest bi karê xwe bike serbarî kûdinirîna Putin de ev komîte ji karên sereke ye. Putin serbar kir ku ew digel Macronên li hev hatine ku hewldanekê bikin da ku çareyeke siyasî ta demeka dirêj li Sûriyê bibînin. Hevdemî ku Kongreyê Hevdîtiniya Niştimaniya Sûrî li ber çav deynin, amaje kir ku diriya asîtana de wê çare di navbera rejimê û opozisyonê de encam bide. Ji aliyê xwe ve serokê Fransayê Emmanuel Macronên daxuyanî ku ew digel serokê Rûsyê Vladimir Putin li ser dîtina şêweyekî bokar li ser danûstandinan di navbera aliyên proseya asîtana û opozisyona Sûriyê de yên ku beşdarî asîtanayê de nekiribûn ku tên naskirin bi grûpa teng li hev hatine. Macronên serbar kir ku armanceka wan heye ew jî parastina yekîtiya xaka Sûriyê ye. Li gorî Ajansa Rûsya Lewm belav kiriye, di nêrîna serokê Fransayê Emmanuel Macronê de lêdwana ku di navbera rejima Esed hêzên opozisyonê yên demokrat de serbarî pêwendiya digel grûpa asîtana û grûpa teng de ya opozisyonê wêrê li ber çareya Pirsgirêka Sûriyê vebe. Macronên tekez kir ku ji xalên herî giring di çareseriya Sûriyê de ew in ku destûreke nû hilbijartinên ji nû ve wernekirin ta ku çareserî bi serkeve, serbarî ku divê hemî pêkhateyên Sûriyê tevlî welatiyên li derveyî welat beşdarî têde bikin. Ali Omar Ark